Di mijareke din de Yekîtiya Rewşenbîran û Yekîtiya Mamosteyan yên Dêrikê bi boneya 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê û ji bo piştgiriya Qesedê komxebatek li dar xist. Komxebat bi amadebûna bi sedan rewşenbîr, helbestvan û mamosteyên ji Dêrikê û Girkê Legê li Navenda Çand û Hunerê ya Dijle ya li bajarê Dêrikê hat lidarxistin. Komxebat bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre Hevserokê Yekîtiya Mamosteyan a Kantona Cizîrê Ebdulezîz Hesen axivî û got, Parastina zimanê dayikê parastina civakên me ji înkarê ye. Bi navê Komîteya Komxebatê jî endamê Yekîtiya Rewşenbîran a Dêrikê Mehmûd Ebdo diyar kir ku ji bo parastina zimanê dayikê divê piştevaniya manewî bi qesedê re were kirin. Komxebat bi xwendina helbestan, gotina stranan û nirxandina mijarên li ser zimanê dayikê û berxwedana qesedê bi dawî bû. Boneya Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê û ji bo piştgiriya şervanê me em vê dîdargehê li dar dixin. Hedef û armanca me ji darxistina vê dîdargehê bi rastî jî ji bo hev mewahibê li cem me heyî em bêjin behreyên jêhatiyên ku di bajarê Dêrikê de heyî him di nav mamoste de heyî em derxin pêş him jî em piştgirî bidine wê. Bi rastî di rojeke wiha de ku em dibêjin Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê ku Karekî wiha tê lidarxistin yan jî çalakîke wiha tê lidarxistin. Em dibêjine şervanê xwe bi van çalakiyê xwe jî em li pişta we ne, em keda we pîroz dikin. Heman demê de dema ku îro em dibêjin ziman, çand, huner xwedî derketina li ziman, li çand, li huner ew jî cûreyekî cûreyê şerê gelê şoreşger e. Û xeyalên nava malan.